Ahê ji derdê dil neket herçî nedî azarê. Ya tivengê bersiva namêt min bide. Dem baş bînerên hêja xortekî di vê xelekê de ji bernameyê Aso de em pêk ve ser bora şa'irekî ji Kurdistanê gengeşe bikin. Mêvanê me yê vê xelekê şairê berêz Nacî Taha Berhor ye. Mamosta tu gelekî bi xêr hatî evê dîdarê. Zor spas. Mamosta eger em destpêkê bêjin çîroka te bi gel şi'rê kengê û çawa dest pê kiriye? Silav û rêz bi hewe spas bo bernamece bi hewayê berêz û daxwaza serkeftinê bo vî bernameyê dikeyn. Bi rastî salê heştiyan de min dest bi nivîsîna helbestan kiriye. Wextekê dibêjin ku danê me dijwar bûn an jî giran bûn em li bindestiyê dijiyayîn û wî demî de kar tê kirin li min hatiye kirin wekû her helbestvanekê dî min dest nivîsîna helbestan kiriye. Belê yanî pîra te tê kî salê bû te yekemîn helbesta xwe belave kirî? Di sala ez dibêjim 83 bû. 83. 83 bernameyek hebû li Radyoya Bexda digel hozanvanên genc hêja Masûmayî pêşkêş dikir. Gê min helbest bûyî virê dikin li wê tat nexwandin. Belê. Belê. Mamosta bêguman her şairekî serboreka taybet ya heyî. Taybetmendiya serbora cenabê te tu çawa bû me nîşandin? Ez wekû helbestvanek taybetî taybetmendiya min dîsa wekû ez bêj heta dibêjim piraniya helbestvana min giringî daye helbesta netewayetî. Belê. Giringî daye helbesta û dîsan gel vê ez gelek giringiyê jî dideme helbesta serbixwe jî ya azad. Ya azad. Ez giringiyê van her du caniba dideme helbestê. Belê. Mamosta çi qonaxên giring hene di ser bora te ya şerî de? Di ev qonaxê ku ez tê re borîm di nivîsîna helbestê de ez tişêm bikeme sê qonaxên giring. Belê. Qonaxa destpêkê ew qonaxey bû ku min helbestê da dinivîsîn. Ez tişêm bêjim di vê qonaxê de ew helbestê di min nivîsîn îhtîmal e li mistewa nebe. Û ez xwe jî jê razî û ez wekû helbestvan îhtîmal e ez xwe jî jê razî nebim. Ev e destpêk e serbora mirov ye mirovî bivê nevêt ji taxtê ji destpêkê de tiştê mirovî îhtîmal e kamil yê kamil nabîtin. Ez paşê qonaxa duwê de min dest bi helbestê kir û ez çûme di nav de û piştî min mifa taban ji helbestvanê di berî xwe wergirtî. Ez çûme di nav helbestê de qonaxa duwê dişêm bêjim di salê notan de bû. Û qonaxa sê ji 2000 heta îro. Belê. Mamosta bi çi awayî tu riyalîzmê û romansiyetê di deqê xwe yê şi'rî de bi kar tînî? Ekîd ez riyalîzmê tiştek yanî tiştekî waqiî mirov binvêsît an ku yê riyalîzmî mirov binvêsît gelek dê pitir dewrê xwe hebît. Belê. Û digel hindê re ez ê romansî jî dinivîsim. Belê. Helwesta romansî jî min heye û ya riyalîzmî jî min heye. Di her du qonaxan de min xebat kiriye, min kar kiriye. Min Kîj herdukan bêtir ya bala dest e? Ma ez neşêm bêjim bo ew bo xwendevanî dimînî de ez Belê. Bes ez xwe girîngê pitir deme helwesta yan ya waqiî bît. Cenabê te behsê pirsa netewî, rengvedana Ev ê pirsê di şi'rê te de çawa tê, çi astî de tê? Ez neşêm astî diyar kim bêjim bi te li vî astî yan li vî astî ye. Bes ez giringiyê dideme helbesta netewayetî ku ev helbesta netewayê xizmeta netewa mirovî biket. Gel hindê pêk cinku pêk ve girêdanek heye jiyana mirovî digel jiyana civakî, jiyana vî waqi'ê mirov tê de dijît. Pêdiviya mirov ji waqi'ê xwe nehête dabirîn. Hizira min. Mirov digel waqi'ê xwe da bît. Çi baş û çi xirab. Mirov hindî bişêt xalêt lawaz diyar bike, destnîşan bike di waqi'ê xwe da û destê xwe danîte ser van xalêt wekî dî jî çarekirina xala mirov bi wan kesa tênî ka ew ê ji karê wan ew. Bes armanca me pê di waqîyetê de an di rîyalîzmê de destnîşankirina mesela xalê lawaz e. Vî ew e di civakê me de peyda bûye. Yanî li gora boçûna te şi'r ne bes tenê xewn û xeyal e, waqe e jî. Şi'r xewn û xeyal e, waqe e, ziman e. Yanî gelek pênasê em diçîm deyne deyne şi'rê. Şên bêj me te şi'r dîsa îlham e. Îlhama mirov îlham wexte bo mirovî bêt heke îlham nêt ez dibêjim mirov neşê zî bi ziyadî şi'rê bivêsît. Avakirine yanî mirov vê tostakarî hebît avakirina helbeste heta biçêt helbesteka dirist darêjtin. Belê mamoste eger nûke em biçine pênvedaneka şi'rî te çi bo me amade kiriye? Silav. Silav li wî qelemê di rêka serbilindiyê de şikestî, li lîlya kela wê tivenga bi xwîna geşa şehîdê qehreman bestî, li wê hizra bi xwe kirîn armanc, werar û zanîn û rastî, ji bona wan dirêjiya jiyana xwe rê pîvay û nenivistî û nenivistî. Belê. Mamosta şi'rê li dev Nacî Taha Berwarî. Azirandina pirsan e yan jî komeka tewerana xwe kom dike bi mercê ku dem hevsarê ew ê demê herdem di destê te de ye. Ez dibêjim demê şi'rê hemî dema destê mirovî de ye. Hemî dema destê mirovî de ne. Heke hemî dema destê mirovî de bî tema mirovî çi bi vê dê veke bes çawa bi vê dê nivîsî. Bes hemî dema mirov neşê helbestê wî yanî hevsarê hemî wexta destê mirovî de ne. Gelek cara babet babetek mirovî tazirîn mirov helbestekê binivîsît. Rîdanek dê çêbît kartêkirinê dê li mirovî ket. Tiştekê can dê bînî, dê gulekê bînî, dê caniyekê bînî, dê kartekê dê di kar kartekê mirovî ket hestê mirovî azirîn mirov dê tiştekê nivîstin. Bi vî rengî ez dişêm bêjme te ez dişêm helbestê binivîsim. Yani tu ne şerteka kîş û demî jî bîte. Belê tu li gel hindê ku caran şi'r şairî dinivîsî. Duwareke. Yanî gelek cara ne şair şi'rê dinivîsît. Şi'r ewî dinivîsît. Yanî xwe li ser ferz diket. Ez şêm bêjime te her du temam gerê pêk. Belê. Her du temam gerê yanî şi'r rast e eke şi'r nehat şair neşê binivîsît. Yanî îlham nehat şair neşê binivîsît. Eke binivîsît jî diya lawaz bît. Ji ber hindê ya pêdivî ye îlhamek hebîtin mirovî, azirandinek hebîtin, kartêkirinek hebît. Mirov jê ber hev bît, ziman zimanekê yê bêjim yê xuristî mirovî hebît û piştî hingê bişêt avakirinê helbestê da bike. Helbesta xwe dê darêje evrûke. Wekû dîwarekê dê darêjî mesela. Dîwarê xwe dê ava key. Bes dê ihtimale roja baş sehekê hindek çep û çîre tê de hindek xwariyê tê de to roja başê dê çî yî dîwarê rast kê ev. Belê. Hindek tiştê tendê lê înya derve kêm key, hindekê tendê lê zêde key. Bi vî rengî tu heta tu bişêy berhemekê ciwan darêjî. Belê. Mamosta kodê te yên şi'rî di çi fezaya şi'rî de eşkere dibin? Kodê şi'rî def min ez çêm bêjime te şi'ra netewî ye. Belê. Şi'ra netewî. Dîsa zêwir me ve şi'ra riyalizmî jî ya riyalizmî ye û ya romansî ye. Di van her sê kûdê di şi'rî de ez çêm helbestê binivîsim. Belê. Tu çawa çi corê diyalogê heye di navbera cenabê te û xwendevayê te de? Xwendevanê mirovî azad e. Dîtina wî dabû şi'rê. Ez daîmen hewl didem helbestê wisa binivîsim ku yekser xwendevayê mirovî tê negeyt. Yanî mijdariyekê tê xemerê de. Yanî kiraskirî bît. Kiraskirî bît e. Belê. Yanî mijdariyek tê de hebît. Çimku heke her tiştê mirovî nivîsî hema her kesê bixwînît û Tu hemî tiştî tê geşt ev e ez dibêjim dê ji qîmeta şi'rê întiqa, ji qîmeta helbestê întiqa. Tam û çêja wê namînît. Namînît. Ji ber hindê ez daîmen. Hewlê dikem hindek luxza bêxime tê de. Hindek mijdariya hindek tiştê dibin pişt perdê jî re hebin. Yanî yeke xwendevan du cara sê cara bixwînî hindî cara paşe dê pitir di nava roka wê gehît û dê pê daşt. Yanî ev e peyameke tu digehînî te xwendevayê xwe ango lê bigere. Dubare bike xwendina xwe. Ekîd her tiştê mirovî heke tiştê mirovî jî hemî cahiz hat. Ma mirov bû çi wekî dî. Dike mesela em dibêjim tiştê min hemî vê gavê cihaz e li vêrê bes neşiyam çi bikem eve min çi îdafe nekir min çi zêde nekir. Bes heger min ez li tîf tiştî çûm min peyda kir û min ava kir vê gavê ekîd dê avakirinekî mesela bo nimûne pertûkxana Bedirxanî de yan pertûkxana Kurdî de kem tiştekî dê zêde kem. Bes heke her tiştê min ê cihaz bike yanî min çi nekir. Mamosta tu çawa serederiyê digel hêlên sor diket di civakê xwe de? Ekîd, hêlêt sor kartekên li ser mirovî dikin. Dêm ku hêlê sor em tişên bikeme du cûr civaka me de. Hêlê sor şilayê siyasî be. Ekîd hindek asteng hene. Ji layê siyasî ve jî mirov mirov neçêt hemî tişta bibirît, hemî hêla bibirît. Bes ba mirov diçêt piraniya jî bibirît. Bes hemiya mirov carekê neçêt bibirît. Yani Ya duê Helbete hindek sinor hene divê şair ber rawestî. Ne bes bû şairî bû her kesê bît. Hindek sinor hene vê mirov pêlê nedanît. Di mesela dînî jî de ku civakê me civakekê Misilman elhemdulillah. Vê meselê jî da mirov neçêtin hemî tişta bibirêt û xwe naçê wî dijî. Vêt mirov rêz û îhtiramê bo nimûne li her kesekî bigît, her boçûnekê bigîtin, li her diyanetekê bigirît. Def min ev e tiştekî giring e pêdivî ye em giringiyê bideynê. Belê. Mamoste min careke dî biçine şirekî û em dê berdewam bikin. Eger te dît, çiyayekê hevrikiya bilindiya rojê diket. Eger te dît, ji xweha eniya ewî çiyayî miletekê henaseya azadiyê didet. Eger te dît, ji birînên ewî çiyayî xwîna zelal bîte rîbar, warekê têhnî av didet. Eger te dît, Ji ked û renca destên çiyayî alayekê dihejiyêt û mizgîniya dewletê didet, to bizane ku ew çiya mucîze ye. Ew mucîze navê pîrozê pêşmerge ye, pêşmerge ye. Belê mamosta. Heta vê gavê, heta noke Cenabê te şeş dîwanê şi'rî yê çapkirî hene. Mamosta tu hêza xwe ya şi'rî ji kî rê dînî? Hêza şi'rî ez ji zimanê we digirim. Belê. Zimanê me yê kurdî ku zimanekî dewlemend e û dîsa ji ketwarî werdigirîn. Ketwarê me. Belê. Ku tesîr û kartêkirinê ser me diket. Hêza xwe em ji van her du ciha werdigirîn. Yek ya ziman e serekê û duê ketwarê me ye. Belê. Ev her du ke kartêkirin li mirovî dikin mirov helbestê bivîst. Belê. Piraniya şerê cenabê te nîxazî ye. Tamam. Demê tu şinî aşnayê nîxwazî bû, te çawa pêşwazî lê kir? Ez neşêm bêjim helbestê min nîxwazin. Belê. Ez dibêjim ez helbestê nî nivêsim, bes ez neşêm bêjim nîxwazî ne. Belê. Yê ku îhtîmala nîxwazî hindek sinora dibirî yê ku te gotî hêlê sor, te amaje pê kirî. Bes helbestê nîne. Belê. Helbestê nî ez nivêsim û Ez şên bijime te heke kartêkirinê jî li min bike dîsan ez dê her berdewamiyê demê kartêkir diku armancek mirovî heye mirov divêt peyva xwe bigihîn peyama xwe bigihînît ew peyame min divêt rêka helbestê re bigihînim. Her kesekê helbesta min bixwînît dê min niyas ez kî me dê zanît ka min çi divêt û. Û çi kar tê kirin li min tê vekirin. Belê. Bi vê rêkê ez helbesta xwe dinivîsim. Belê. Mamosta çend fere helbestvan kesanekî wêrek bît? Zirûrî ye. Geleka zirûrî ye helbestvan kesanekî wêrek bît. Bes ev wêrekî ye jî neçite di qalibê bijîn fewzayê de. Fewzayekî peyda neke. Yê wêrek bi hindî wêrek bît baş e. Hindî bişêt şiira xwe bivêsît û amajeyê hindek tişta bidet ku yê di berî wî yan kesê dewr û berî wî hest pê nekir bît. Belê. Wan destnîşan biket. Gele baş e. Bes hindek hêlê teyn hêlê sor ew ê te gotî. Yanî ji sedê bêjim 5 10 hêlê tên vî mirov pêrê nedonît û nebirît. Belê. Mamosta ji awazên ciwaniyê dîwaneka cenabê te ya şi'rî ye. 2006 te çap kiriye. 2006. Mamosta ew çi awaz bûn yê te bo ciwaniyê di şi'ra xwe de vehandîn? Tu behsa çi awaza dike? Ciwanî li def min ne bes ew ciwanî ev a ku hindek şair meselen wan jî aşiq hene tenê ciwaniya meselen bo nimûne keçiyekê li def wî ciwanî ye. Li def min ev tenê ne ciwanî ye. Belê. Ciwanî gulekê bibînim ciwanî ye. Karekê baş bibînim li def min ciwanî ye. Biçime ser rîbarekê we weka zelal bibînim li def min ciwanî ye. Ez bibînim kesekê xizmeta miletê xwe diket bi rengekê dilsoz li def min ciwanî ye. Ez bi vî rengî teamulê li gel ciwaniyê dikim. Belê. Bi boçûna cenabê te şi'rê ta çira dê şiyaye bibîte êk ji dirûşmên civaka medenî. Civaka medenî ez bişêm bêjim îhtîmal e li berê şiir şiyabû wekû çevenk civaka medenî xwe diyar biket. Bes bêjim serdemê nî de civaka medenî ya vî serdemî de îhtîmal e şiirê ew dewrê berê nemabît. Ew rolê berê nemabît. Ji ku nûke îhtîmala cinsê yan ji yan rê diyet edebiyê derketîn wekû romanê îhtîmala romanê vê gavê janreke serekî bîtin. Ê serekî bîtin civaka medenî de, civaka pêşkevtî de. Şên bêjime te helbest ya xurtir e tu wan civaka de ew ê gelek ne pêşkevtî, gelek Pêşketin bi xwe ve nedîtî. Bes civakê medenî û yê pêşkevtî ez çên bêjim vê gavê pitir kartêkirina romanê heye. Romanê bêhtir tesîra xwe heye. Pitir kartêkirina xwe heye. Şerê. Belê. Belê mamosta. Tu paşeroja şerê nûke tu çawa dibînî? Şer berdewam e. Şiir namirît. Kesek bî ku dê şiir bî, şiir nav şiir dê ya berdewam bît û paşeroja wê jî dê li dîf wan wan helbestvana mîn ev ê ka çend şiyanê di nivîsînê hene. Belê. Ka çend heza nivîsînê heye û li dîf wî xwendevanî dê mîn ka dê ka çend heza xwendina şiirê heye bes ku şiir Bimrît şiir, namê şiir dê berdewam bît. Belê. Mamoste em diçine nav bireka dîtir jî ya şiirî û em dê berdewam bin. Min nevêtin welatekê dabirî bim, Mavdarekê tirsandiyê piledû bim. Min nevêtin piştî hemû sitemkarî û karesatan, Di bingeh de netewe dû, di biryara siyasî de paşkûyekê lawaz yan saxekê haşimî bim, yan saxekê hamişî bim, min nevêtin, min nevêtin zikên zikên zikxûran ji samanê welatê min ew pir bibin bi tinê birsî. Tenê birsî hejar û cûtiyar û pale bimînîn kul, kîre birîn û reşxale min nevêtin li ser kîstê min zaroyêt min zaroyêt min neyar bibin profîsor. Çek bibîte mamostayê zanîngeha min Çek bibîte mamostayê zanîngeha nevîkêt min min nivêtin li ser axa min Kes bijîtin bi zimanê xwe neaxive Kes bêjîtin bi zimanê xwe neaxive Çarlixên te di sinûr dayne nelivlive min nevêtin. Min nevêtin li şîna pêlava pêşmergeyî pistalên reş careka dî bikin sema. Goristanên me careka dî hembêz bikin şehîdên kîmya, kîmyayî û siyanîdî û xerdelê mîna dema. Min nevêtin bi ser veyî bêjin heval li pişt perdê nexşekêş bin. Zordarî û sitem û enfal min nevêtin xwîna pîroza şehîdan li gel renca zendên pala pêkve bibne hêvên û çêkerên reng û ala min divêtin min divêtin ez jî bijîm mîna heman dengê min jî pişikdarî biryarê bît. Li koma gelan min divêtin serweriya miletê min bi fermî bihête çespandin. Serokê min bi giraniya 50 milyonan ew bihête helsengandin min divêtin dîroka mirovayniyê paşve nehête zivirandin. Hevgirtina çarparçeyên welatê min, xweseriya miletê min germatiya hevrikiyê de bi dewlet bihêt ragihandin. Belê dest xweş mamosta. Ez û tu bi dîtineka dî. Ev jî dîwaneka cenabê te ye. Şi'r li dev te, dev cenabê te. Şahid e li ser demê, çavdêr e. Tamam. Yan jî hevpişk e di deqên te yê şi'rî de. Şi'r taban demî de diyar e. Ka şi'r mesela di kîj demî de hatiye nivîsî. Wextê tu şi'rê dinivîsî rengvedana wî waqî'ê diket û wî demî diket wextê Te şi'ir tê da nivîsî. Bo nimûne berî pênc sala te şi'ira nivîsî. Pênc sala sehkeyê ka çi reng vedan hebûn ket warê me da, miletê me da meselen bo nimûne tu wî waqi'ê mirov tê da dijî. Belê. Ew tê da diyar dibin. Mena vêrê çi ye? Helbesta mirovî şahid e dibêjî. Dîdevanek e bo wî karê wî wextê yan wê rîdana li hingê hatiye rîdan. Ev e Yek ji wezîfê helbestê ye. Bo destnîşankirina wê rîdanê. Belê. Yanî waqiheke mirovê tê re borî û helbest wê gavê tu helbestê bixwînî dê zanî hingê çi hebû. Gel vê çendê sehkê helbesta nû bo nimûne. Di helbesta te ya evro de tu tê tiştekî nivîsî pêdiviya ew rengvedan ew tişt evro tê de hebin. Belê. Ew rêdanê ev dê da bi rengvedana vî waqî'ê biket. Belê. Ev tiştê te bivêt amajê pê bikey di vî waqî'ê me de hebin. Da bişî da şi'ra te bibîte şahid li ser wî waqî'ê an wê roja ku tê tê de nivîsî. Belê. Yanî cenabê te gel hindiye ku şair divê gav bi gavê di gel rîdanên çê dibin civaka wî de yanî şi'ra xwe ji wê dest pê bike. Tiştekî bêjime te her tiştekê li astekê rastiya ez dibêjimê paş ve man. Li astekî bila gelekê bilind jî bît. Gihîte gel astekê bilind bes heke rastiya ez bînim paş ve mane. Ji ber hindê ez dibêjim çawa jiyan di guherînê de ye, çawa cîhan di guherînê de ye, pêdiviye mirov jî ji helbestvan jî wesa di guherînê de be, helbestayî bête guherîn. Belê. Kirasê nî bike dever xwe. Di wê gavê helbestê jî bihaya xwe bimînit. Eger ne helbestek min a nivîsî berî bêjim deh sala yan bêjim nîk min gelek a bilind bo piştîngê min çi dî nenivîsî û min guherîn tê de nekire. Ez dibînim ev e paş ve mane û ev e nabite sebebê hindê ku ev bêjin ev helbestvan helbestvanekê serkeftî ye. Mamosta tu wextê şi'rê dinivîsî tu bêhtir Zomê dibe ser teqê şi'rî yan jî ew ew rîdanê tu dinivîsî. Tu bêhtir ji a layê ruxsarî va dibet bêhtir yan ji naverokê? Kîj bo te? Ez girîngiyê gelek dideme naverokê. Bes eger ruxsar cî nebît ciwaniya şiirê dernakevît. Belê. Yanî wezn weznek tê de hebît meselen qafiyek tê de hebît ne ku şiira bêjme te ya bi wezn û qafiya klasîk ya berê. Belê. Bes her helbesteka ku wezn tê de nebîtin em neşên bêjme em neşên bêjme helbest. Pêdivî ye naverokeka baş hebît û dîsan ruxsarekê baş jî hebît an jî çi bêjim weznek yanî wezn wezn û qafiyê tê de hebin ne şert ev wezn û qafiye di hemî rêza jî de hebin. Belê yanî. Yanî di bergehekê de tu diyar bikey ku vê wezna ye wezna tê de hey. Belê. Dîsan qafiye jî ya tê de hey. Bes ne şert e ku wekî helbesta klasîkî hema ya li dî vê kirin her rêzekê nê qafiya dimayî bê vê tiştê ya dijî her nêzîkî wê dan wekî wî bît. Belê. Mamosta tu li gel wê boçûnê ya dibêjît ev roke şi'r û şaira cemawerê xwe ji dest dayîne. Ne ez li gel vê boçûnê nînim ku bêjin şi'r û şaira cemawerê xwe ji dest daye. Bes çi ye zirûfa kartêkirina li helbestvan helbesta kiriye ya li helbestvan a jî kiriye. Zirûfa wan jî kawdana kartêkirina yê kirî. Ev teknolojiya nûkeya serdem ev ê kartêkirina ya kirî. Belê. Tişt hemî bêjim hazir tête ber çavê mirovî. Belê. Ji ber hindê gelek ihtimal e xwendevan ku zehmet nede biçî du sê cara helbesta min bixîn heta ku tê bigihîte. Ihtimal e bûyî zehmet bîtin. Belê. Ihtimal e het wext jî nebîtin. Belê. Ku bijê tu xwe gelek helbestê ve zehmet bide. Evan kar tê kirina helbestê kirî û ya li helbestvanê jî kirî. Belê. Eger bi xwe wekû dê helbestvan her Yani her karê xwe dike bi dirustî dike û helbestê jî her cihê xwe yê heye di civakê de. Mamosta bi demê me jî beref dûmayîkê çît. Eger cenabê te em şi'rekî evê bernameyê evê xelekê qufil kin bi şi'rê. Ez ê kopileka kurt xînim paşî dev were. Kerem. Spas. Kursî. Dibêjin kursî dilerizin li bin kimaxêt pif û qelew. Ya teyrkê dewletê jî lûrandine û awazêt wî dibine rew rew. Yê bilûkên dîwarê wî hemî direw. Hemû endamêt civakê di devî de kew mîna dîwarê ser befrê demê pêla germê lê da ne hêz dimînît ne kursî û ew. Erê kî me? Ez ew çekim yê ku mehê carekê gûma heyvê dişilqînim. Di gewlîna şevê de em hemî bi kezîkên wê ve tilovey ne. Di vehandina zêrê rej de bi tenê ez gunehkar im. Di bawişkan de, di tinêl û naviskan de hindî ez ê hestên bîner digêrînim, pîverekê rewan û rast li dûrên xwe ez nabînim. Ev e çi cûre nan e? Ev e çi aş e? Çepît zivrît, ev e çi gire hevran e? Dibîte tasipkê serê min. Ev e dest e, her pênc tibil lê nagerin. Yan tewîlxaneya dewaran e, bê aşik û bêzik bi mestane lê diçerin. Hemî şevan. Berî demê nivistinê ez ê xewna peyamberiyê rave dikem. Lê hişta peyama min belk nedayne. Dakuh daku kerik bibine ber hemî rojan berî demê rojhelatinê ez ê şîrê bi revaniyê seqa dikem. Lê li demê weşandinê serê min ê dikevîte ber. Hemî bîrewerî û şehiyanan li berî rûydan helkeftinê. Ez ê zirî û kunziriyan pey dikem lê li demê rîprîbûnê hizir di kavlanî de diqerisin, armanc di dilî de dibine keser. Hayê dilkê min e hayê. Leşê min armanca guleyan e, gulbarînê li jêr û jor mîna jenyê qemaxt û agir berdayê. Di vî çerxê xwekujiyê de. Ne diyar e dê ça dê çawan mirim. Erê baştir e ez ez gulê bi xwîna xwe reng rengîn bikim yan bi bersivdana guleyê hevsengiyê li ser sîngê li ser sîngê xwe ragirim. Lê ev doxe rengvedana hizirên min e, zelal nabît bi xweziya. Berê min digot da biray me bi tenê dostê min e çiya, evro ew jî ji kupîtkê ser nixwîn bû da kefte ber dest û piya. Berê min digot her germeka Ji rojê biderkevît li goka zemîn dibîte volkan. Li me hişt ket çem û cûbar û kaniya. Evro ew jî çap nabîtin li ferhinga me gundiya. Lê kovana mezin ew e. Ev ê rewşa sêfî de. Hemî ewr şişkatiya Hemî ewr ji hişkatiya min re baran in, hemî germ ji baxê min re handan û koz û çerwan in, hemî ba ji bêdera min re peyamber û per û bal in, lê mixabin hêşta birînên min ji hewdana xwe ya dijwar, ji kîratiya dilît nalin. Kurîşk û xalên leşê min jêk vedizên di navberê de kîrhe dişariyayne û di bazberê de qerse dileyîzin qerse dileyîzin şebaşdar ê tîn û ê tîn û çal in lewa dîrok her çend salan dubare dibît. Dubare dibît ewên gulê dikene gule û kivana piştê pê vedimalin. Ew ji riha qulincê ne û xuya nîne û xizm û xal in. Spas. Spas bo te. Mamosta gelek spas ku tu ev roke mêvanê me bû. Tu ser sera û ser çava hatî. Zor spas. Serkeftî bin înşallah. Belê bînerê hêja bi vî awayê em gihiştin dimayika vê dîdarê heta em û hîn û careke dîtir bimînin şad û bextewer. Ahê ji derdê dil neket herçî nedî azarê. Hêviya tivengê bersiva namêd min bide. Avan şêrê tu nabezin.